kinem Codkar û kalker gundî û rênçber hemî proleter gelê Kurdistan şoreş û bolkan tevdin amêtin agir û pêtin sorin wek êtûn agir giha qebsûn gava biteqin dinya dihêjî ew pêt û agir dijmin dikujî kînem hey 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 kînem kînem hey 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 kînem kînem gelê serfiraz dijminê dijmin dostên aştî xwaz em xweş mirovin